Xwedê cidayî ma beyna mêşê mêş xudan kirina bajêr e û ya menteqê berdayî pişta çiyay. Wekî dê bêjîn vê gavkê me mêşê xudan kirin li vê gelek bo me jî zehmet e. Hem xudan kirina wê hem dermanê wê ihtimala heger pişta çiyay bîtin em em salê carekê du cara dermana nedeynê. Bes wekî vêrê em mecbûr în her ber bêna va seyara û dîkêlê û dengê mirov û gelek yanî gelek mişkîle giya giyayê wê neyê paqije û firûştê wê neyê cane û kulîlka wê ne wekî ya menteqa me ye. Ya menteqa me teqrîben xir kulîlkeke paqije hey ya giyayê bigê hey ya dorûbar bigê her firûştê wê yanî du qotî sê qotî vêrê ye. Bes vê gavê em mecbûr în em ê dikevtiye bajêra de mêş xudankirina me jî ev zehmet e. Ev çi faydeyî jî em jê nabînî. Îhtîmala hema bes wekî zehmetekê tiştekê me dimînîtin. Wekî em şeklê tiştekê jî bideyne her çi fayde ne em şîn firoşîn û ne em şîn çi fayde mê jî bînin. Bêje bo çi xir quweta derman û filan û bêvan heke em pişto çiyoy bîn. Îhtîmalê te yanî gundên me vêga kê gelek dixweş in. Firoştê me gelekê lawa. Bes vê gavê em neşîn çi mêşa jî beyne wara û me mêşê tu wara revand û hem çi bêjîn be Teyara neşîm Çîn. Îhtîmala em heke Çîn jî yanî rojekê bi tengavî biçîn ew jî kodê şîn Çîn an neşîn Çîn haliya me vê gavê ew jî hêloy. Vê gavê gelek hema sindoq mêş me yê dana wir. Mêş yê tê da yê kevra me yê tey de faydekê baş jê bînîn yê fengivînê eslî û dayînê îhtîmala heke vêrê bidime 20 hezar îhtîmala vêrê da dima 100 hezar û de faydekê mezintir jê bînim û û bo bo me jî baş bû û bo wî jî baş bû ew ê kirêtin ew ê fayde jê bînî bo nesaxekê bo bo dermanekê bo mane hemû dizanin hingî vînê wêrê du qatî sê qatî yê vêrê ye. Vêca vê gavkê em ê tola hatiye wala vê gavê mêş hemû me yetî nav min cemîê do xwedê hema bes em yê yê masrafê lê dikeyn ne em fayde jê dibînê ne xelkek. Vêca vê mewzûê me wisa ye. Topbaran teyarê Tirk a me mêjê di xwe de revandî. Li berî wext jî li wêrê bûn. Li wêrê bûn xwedê çand zerer û ziyan me ketin. Teqrîben siyek teyarê lê do pîç kirin. 34 jî po ev bû em neşûm çine salal be teyarê Tirk a. Em neşûm çine salal teqrîben 34 jî hiç hiçê pîç kirin. Mon heke mon hêlan dê hiç jî çî tê dê. Erê wala. Heke wala mesela gunda baş bû. Gunda pitir berhem tat. Berhemekê baş bû nûke jî mêşên me gelek li moyne gunda em neşîm çînê. Ji ber teyûrê Tirka. Heke nûke rê heba, rê heba em çi boynê. Boyê te bêtin ha ihtimala dê berhemekê baş dest.